Ewel car fikra pkk di 72 ya de hate bîra me, me fikir ha bijartî kir ji xwe re û bihara 73ya min şeş heval kom kirin yek wan ê tenê nayî maye Elî Heyder bû, Elî Heyder Qaytan. Min çend kelîme pê re min gotin, min got em lazim e welatekî qebûl bikin. Em nêvî vî welatî Kurdistan lêkin û Kurdistaneka bindest e. Va du kelîme min got di guhê xwe kin, ji bîr nekin. Li ser vê em hev di nas bikin, wane cem ev. Me dilê xwe de va tişta mezin kirin. Te bîra min dîsa ez ji va du kelîma dixwazim bi hevalekî re bibêm, min sê çar derî digirtin ji bo kes nebîse. Sirreka mezin e, bibîse dijmin di wextê de her tiştê ji dest me here. Niha di vê wextê de çima me kir? Tiştekî min tune û ya me dikeniya. Mîna gund. Gundiyê min dikeniyan. Va çi jiyane digot. Tiştekî din jî digotin. Xwedê kesî mîna kurê Omer neke. Ji rê derketiye. Pir ber min diketin. Digot va ji dest te çû. He. Nev Anqere de ji va tişta digotin. Va însanê feqîr ji dest te çû. Bê jiyane. Jiyane niza nas nake.